Li aliyekî din Nivîsgeha Jinên Sûriyeyê bi hevkariya Koma Projeyên Biçûk ya ji bo Hunerên Destan û Karê Jinan li Qamişlo pêşangehek hunerê destan bi navê Tiliyên Afirîner li dar xist. Di pêşangehê de ku 20 jin û jinên ciwan beşdar bûne, şêraniyên mîna şokolata, kulîçe, biskiwît, fêkiyên hişkirî, her wiha tablo, karên bi borîk, seramîk, herî û çente hatin pêşandan. Di merasîma vekirinê de ji rêveberên Meclisa Jinên Sûriyeyê Muna Yûsif got, Meclisa Jinên Sûriyeyê rêxestinek ji bo hemû jinên li herêmên cuda yên Sûriyeyê ye. Berpirsa komên projeyên biçûk Semîra Şiwêş jî got, Jin beşdarî vê pêşangehê bûn û jêhatiyên xwe yên hunerî nîşan dan. Pêşangeh dê du rojan dewam bike û dê şevbihêrkên helbestan û pêşbirk jî bên lidarxistin. Amalê distana bijnê lemesat muxassasa yanî dikarî bijî îtîbar bikî hemû tiştê xas in yanî sewa ennav sewan telebek xas bê exlebe îkseswarat in û şixulê eraîsî ne û tûrasê hinna jî yanî berê ev tişt li xiya bûn ana va tişta wana dîsa alim lê vedigerin yanî rastî ev mewhîbe hanê jî berê wilo di balam de bû. Bes mecal ji min re nediketiyê de. Ana wilo piçikî mecal ji min re çêbû, min neh dest pê kiriye. Û hêdî hêdî we gotî ez dixwazim ji xwe re ferah bikim. Gula min ser înternetê dît. Înternet tiştekî fêde kir bi rastî li min. Min xwendina xwe berdewam nekir, hinek zirûf bûn min berdewam nekir. Fe min rabû bi karê gula dest pê kir. Min dixwest ez karekî bi navê xwe çêkim yanî bi şixulê di şixulê destê xwe û taba xwe. Û elhamdulillah ehlê min jî alîkariya min kirin, dama min kirin. Ez gelekî spasiya wan dikim û bavê xwe jî û diya min jî. Û ji vê meredê ewel car ez pê çarikînim. Bi rastî gelekî xweş e.